پشتی انجامدانا دو قوناغên giring ji diyalogan navxweyî ya Kurdên Sûriyê her du aliyên Kurdî li Bakur û Jilatê Sûriyê ev demeke dirêj gotûbêj hatine rawestandin. Li gorî siyasetmedarên Kurd diyaloga dê derbasî qûnaxeke nû dibe nexwasin piştî rûdana helwestin goş her du aliyan derketine. Partiyên Yekîtiya Niştimanî Kurdî PNK di daxuyaniyekê de jî Encûmena Niştimanî Kurdî NK sexwestin got helwesta xwe ji diyalogê diyar bikin. Endamê Desteya Danûstandinê ya PNK Salih Geddo dibêje got divê NK se helwesta xwe zelal bike. Yani divê em rastîkê fêm bikin. Diyarê dijminê Kurda bi tevayî ê herêmî û bi taybet jî ez karim bêjim yani rejîma Tirkî dixwazin ev diyalog binkeve, ev diyalog têkare. Ji ber vê yekê em jî divê em parastina vê diyalogê bikin. Divê em vê diyalogê bibin serî. Lê bi rengekî aliyê dijî, aliyê enkesê jî li xwe vegere. Li aliyekî din Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NKSê bersivek bi rova jî helwesta PNK dide. Rayedarên NKSê dibêjin got ew li diyalogê ve nagerin heya pênc şertên wan pêk neyên. Endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtî Kurdistana Azad Hesan Salih dibêje got destwerdana dewletên herêmî mîna Îran û Tirkiye sedemên serekene yên nakokiyan navbera her du aliyên Kurdî de gur dike. Em karin bêjin yani ji bo çi ew عاجزی چێبوو ji wê seredanê ji ber ku wê bandoreka wê hebe li ser gurkirina dûrbûna tevgera siyasî Kurdî bi her du aliye yanî. Ji ber got beriya niha hevalbendê PYD ê bi navê wê peyivîn gotinên nebaş gotin li ser pêşmerga li ser nêzîkbûna encûmanê. ev yani nerînê qendîl bûn û belkî em bêjin Îran ji bi xwe jî li dûv bê ji bo wî xira bibe bi alîkî dîve jî Tirk jî ji ber got hemahengiya Sûrî li cem Tirka ye ew jî nerînê xwe li ser we ferd dike û Encûmena Niştimanî Kurdî di rewşek nereht de ye. Tevî got her du aliyên diyalogê binûnerê Amerîkî re civiyan lê belê tu encam jê derneketiye heya niha û ti nîşanên rûniştineke nêzik nehatiye pêşniyar kirin. Sekreterê giştî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê pedekese got di nava PNK'de ye Cemal Şêxbaqî diyar kir got dê diyalog berdewam be lê helwestên NKSê qûnaxeke nû bi xwe re aniye. Yani cudahiyek gelkî mezin çêke yani ew bingehê ku îro me ser wî esasî ser wî bingehî ev danûstandinê bi NKSê birêve dibir giş teqandin giş hilweşandin ji milî dirakirin ji kok dirakirin ev meselana taban ciyê rawestanê yî bi nisbet me ciyê lêvegerê yî bi nisbet me me li van danûstandina dinerî wek em yani tebdîlekê ji mala Kurdî bivînin yekîtiyekê têxin hundir mala Kurdî. Diyara got di navbera her du aliyên Kurdî de her got dem derbas dibe atmosfera diyalogê dişke û pirsgirêk ber bi aloziyê ve diçe. Li gorî rojnamavan Abdulhelîm Silêman got helwestên serokê şandeya Îtîlafa Sûriyê Nasr el-Herîrî û serdana wî ji bo paytexta Herêma Kurdistanê li Hewlêrê di sisiyê adara derbasbûyî de bandoreke mezin li ser rewşa diyaloga Kurdên Sûriyê ya navxweyî kir. Dema wê ne baş bû ji Kurdare. Yani di demekê de ku Kurd xwe hazir dikin werin ser hev piştî qutbûnekê bi çend mehakî wek be yani hazirî hat kirin ku werin ser hev. Ev û nameyên ji xwe got be yani ji wir şand ji bo atmosfêra li hevkirina Kurdî xerab bû. Bandora wê her hebe. Li gorî helwestên got ji her du aliyan diyalogê derdikevin ne diyara got wê gavên nû derbarê de werin avêtiniyana. Li aliyekî din Kolana Kurdî li Bakur û Jilatê Sûriyê ne wê baweriyê de ye. Got hêviyên rêkrêziya siyasî ya Partiyan Kurdî li Sûriyê çê bibin û di wê metirsiyê de ne got gavên hatine avêtîn jî wê têk biçin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.